Sîham a 45 salî dayika çar zarokan e. Wê xwe ji bo vegera mala xwe ya li Girê Spî amade dikir. Lê bûyerên li serê kanî û destdirêjiyên li ser derbiderên ku vegeriyan metirsî li cem wê ava dike û xewna wê ya vegerê têk dibe. Em ê dina newêrin vegerin. Em dixwazin vegerin bes em newêrin vegerin. Em ê dina tirsiyan e. Miletê me yê serî kanî te dî çûn çito bû. Berî wî hawî tlebed merî me hinek çûn film arga çêbûn makinê wî şewitandin. Yanî va heqda ji hundirî wan dernakeve. Xelkê Kobanî li dijî wan kiryarên ku li serê kanî rû dan nerazîbûna xwe anîn ziman û sekneke aştiyane li dar xistin ku tê de banga aliyên têkildar ên entegrasyonê û saziyên navdewletiyê kirin ku Kurdan biparêzin. Banga me ji koalîsyona navnetewî re, banga me ji saziyên mafên mirovan, gelê Kurd û hemû gelên hane ji bona aşîtiyê di Rojavayê Kurdistanê de tekoşîn dikin, dixwazin aştiyane jiyan bikin, rastî qîrkirinê tên, rastî neçelperestê tên, rastî şofînîzmê tên. Lê ji aliyekî din ve ciwanên Kobanî wekî bertek êrîşa saziyên hikûmetê li Kobanî kir û ala Sûrî daxist. Di encamê de bersîv hat dayîn û gule ji alî asayîşê ve hatin berdan. Walla tiştê ku li serê gelê Kurd dikine ne doba yeke ne doba didîwane li Efrînê bû no jî serê konê dibe ye. Vo tişto em corî qebûl nakin miletê Kurd îho were îhone kirin were zilm kirin. Em no derketin em dixwazin vo olo ne olo me ye. Em dixwazin doxin. Lê parêzgarê Helebê ev kiryaran wekî lîstên bi ewlehî anîn ziman û got ku endamên ewlehiya navxweyî rewş li bajêr aram kir. Parêzer Ewas Elî jî dibêje ku ev bûyer û destdirêjiyên li ser Kurdên vegeriyana serê kanî karekî rêxistinkirî ye. Hin alî hene ku sûdê jê werdigirin. Her wiha diyar dike ku heta niha jî her du dever hîna jî ne di bin desthilatdariyê hikûmeta Şamê de ne. Etraf ne derva ne. Astengî dixwazin çêkin, dixwazin belbelakî çêkin, dixwazin şerekî navberê Ereb û Kurdan çêkin. Yane dibêjin va ehdafna wanî li pê vî tiştî hene. Li gorî peymana 29 Kanûna Pêşîn divê hemû der bi der vegerin ser mal û milkên xwe. Û piştî serkeftina vegera xelkê Efrînê, hêvî li cem Sîhamê û derbiderên Girê Sipî û Serê Kanî ava bûn ku heft salên derbiderî bi dawî bibin. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanê.